Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana di zemanekî de Abdullah bin Mubarek diçe hecê. Heca xwe temam dike, rokî li metafê xwe dirêj kiriye, di xew de diçe. Di xew de dibîne ku deha melaiket wayê xeber dide. Abdullah bin Mubarek jî li wan guhdarî dike, melaiket kî dibêje kî îsal 600,000 însan hatine hecê û heca yekî jî qebûl bûye. Tevî di îbadeta de qebûlkirin pir muhîm e. Îca meleketê dinê jî xeber dide dibê Xwedayê Teala heca timamê însana daye xatirê heca Elî bîn Muwafiq û heca her kesî qebûl kiriye. Elî bîn Muwafiq li Şamê yekî ku sola tamîr dike li wê derê dimîne, heca wî jî qebûl bûye û heca 600,000 însanê ku hatine hecî a teva jî qebûl bûye. Kêfa Abdullah bîn Mubarek tê di wela heca min jî qebûl bûye baş e û heca wan însana teva jî qebûl bûye. Abdullah bîn Mubarek ji xew radibe werhasik ku îş mişê xwe diqedînin ji Siûdî dertê berê xwe dide Şamê virda wirda dipirse mala Elî bîn Muwafiq dibîne diçe ba mala wî. Pirsa hev dikin wesayîre Abdullah bîn Mubarek dibe wela heca min û heca însanê ku îsal hatine hecê temama bi xêra heca te qebûl bîye. Elî bîn Muwafiq dibêje kî tiyanişî heyra ez nehatime hecê îsal. Ez hatime hecê tema ez nehatime hecê ka hec pir qebûl bîye dibê welahî heca te qebûl bîye û heca me jî temama Xwedayê Teala daye xatirê heca te qebûl bîye. Ê dibê ka te çi kiriye ku ela ji min re bêje Elî bin Muwafiq dibê wele ez merivekî sola tamîr dikim û min 30 salî vî îşê kir min 300 dîrhem pere top kir ku ji min ez herim hecê. Her rokê bi şev hatim dereng hatim malê pîreka min nexweş bû hemîle bû û ji min re got wele mala cînara we goşt çêkirine bîna goşt ji mala cînara tê. Tarî hîkî goşt ji ba mala wan ji min re bînî dibê min jî got bira be min rakir teyfikê ez çûm min li derî xist zilam derî vekir got te xêr e min got wele halê mesele ev e herader mala we goşt çêbûye pîreka min nexweş e tu teyfikî goşt bidî min ez ê ji pîreka xwe re Anha dereng e çarşî girtiye qesab girtîne tîkî goşt bî min. Bi mêrik kelegirî bû got wele rast e goşt mala me wa dipije heye. Feqet ew goşt ji me re helal e, ji we re heram e. Dibê mijir got çima enîş ew goşt ji te re helal e û ji me re heram e. Got heyra wela îro va şeş heft roje ez çiqas çim peyasa îş îş bi dest nakeve û ez perekî naynim malê, ez zarûka re xwarinkî naynim, xwedê zarûkê min ji birçîna dikin bimirin. Îdî dilê min bar nedaye ez hatime heywankî mirî li wir bûye. Min bi qederê ku zarokê min nemirin, ji birçîna min kî goşt jê kiriye, me anî ana ew goşt di goşxane de dikele, ew goşt ji zarokê min re helal e û ji we re heram e. Dibê gava ku wiha got, weka ku perçekî goşt ji canê min bibe, dibê av xwe cem min dî bina hat rejandinê, dibê min got ez çawa cînar bim û çi ayha min ji viya tune be. Dibê ez hatim malê. Wî 300 dîrhemê ku min top kiribû, min rakirê manî, min tekrar derê xist zilam derket, min got birakê min ew lawê di heqê xwe helal kî ku çima heram ji te tune bîye û aşte vî perê hanêkayî bira vî perê ji te re. Yalnız gere tu ji kezeba şewitî min helal bikî çimkî heqê cînartî pir heqekî muhîm e, dibê min dayî. Îca Abdullah bin Mubarek dibe îşte a ev a te pere ji bo hecê top kiriye ema te lîllah ji bo Xwedê te daye viya ewa Xwedayê Teala demekî heca te qebûl kiriye û heca me jî daye xatirê heca te. Îca çend sal dikeve arê Xwedayê Teala tekrar dike nesîb Elî bin Muwafiq berî wî çê dibin û tekrar diçe hecê û li hecê jî wefat dike. Îca Rebê alemê me bide xatirê ewa van zatê mezin û me efû bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de. Hûn temam emanetê Xweda.